Min di xew de didît yek li hespê siwar, hespa wî spî bû û bi doxriya û ji ber serê rişma hespê girtibû şexsek pêşiyê dimeşê û havê dora wê hespê heme cilê wan kesk û sor û şîn û zer û hemeke hacûc ewro hûrik bû. Xwe dimeşin belê çilo ew hesp hêdî hêdî dimeşê. Min got ev kî ye? Dibê wila ev tam Mîr Osman e. Mezinê Cinna ye. Mîr Osman mezinê Cinna ye. Ev ê pey de ev ê Bismillahirrahmanirrahîm cin dimeşin havê dora wî, yekî jî bi resma hespa wî girtiye. Havê dora girê girnewaz dimeşê. Bila ev xewtanê welah min wilo dît kurê. Îca keça xaltîka min nav Omeriya mala wan li wir e cem Mehsertê. Keça wê aqilê xwe berda, dergiştî bû. Aqilê xwe ber wextê tên rokê girnewaz, hejekî ji girnewaz dibê bi xwe re. Te dî çi dar em bê hej, ew darê darek e. Dibê bi xwe re, vêca te dî hemiya wan heye. Hemiya wan heye wî de hema diçê nav vê hemiyê de datînê weke ziyaretê. Wextê bi keça wê wilo aqilê xwe berdê, hema keçê dibê ew û mêrê xwe keça xwe dibin weke holikê çêrke çerê girtenî çilon hemû darê çilon û ev tirsjikên çiyê hebû di tirsiyan re bena hema ketin bin wê holikê heya sibê xwe qirji neştexilî. Serê sibihê mal wir razan, serê sibihê çawa rabû ew hej birine danîne wir weke ziyaretê. Wextê rabû keçikê ku yadê ku ha yadê ku îşê me li vir çi ye? Em hatine bi razane. Got laş xwe em aciz bûm ku hatine bi ran. Ne got eqlê te wilo bo netirsî. Jê re behs nekir. Keçik bi wî hejî Xwedê, dû Xwedê re di wî hejî re ew hej birin wir bi qinyatiya xwe bi Xwedê bi wê hejî alî û gernewaz keça wê rehet bû.